Li ser vê mijarê temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim çalakvanê siyasî birêz Şêro Sfok da ku bêhtir li ser vê mijarê biaxivin. Birêz Şêro dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Wekû niha di nûçeya me de jî hatiye li bajarekî av tune ye wekû Hesekê ev e şeş heyvin bê av in. Her wiha li bajarê din Bajarên di bin destê PYD'ê de sûtemenî her krîz berdewam dike. Xizmetguzarî tune, ewlekarî tune. Di heman demê de rêveberiya PYD'ê di bazirganiya li gel rejîma Sûriyê di heman demê de komên çekdar yên opozisyona Sûriyê berdewam e. Eger şiroveya te destpêkê em werbigirin. Belê êvar baş bo te jî û temaşevanê Arkê jî. Êvar baş. Bi rastî em ji kwîdekê dest pê bikin. Berî ana we jî anî ziman bi rastî li ser bûyera ku çêbûyî ji doh bi ew Gulf Sands ew şirketa Brîtanî ku 2003 de yanî peywendî bi dewleta Sûriyê bi girê dabû bi mersûmê teşrî'î 43 gi petrolê derxînin ji hundirê dêrê û devera dêrê. Îro yanî ewa hanê jî hatiyê dibêje mexabin, gotina mexabin divê em tim bînin ziman dibêje Kurd Kurda bi milyaran pere ji vê petrola hanê dizîne ji petrola Sûriyê. Ew dibêje petrola min e ev gerek min derxistibaya. Avaya wê kî bide meselen? Wê ji kê bê xwestin aneka? Û mexabin dibêjin Kurd û her kes zanê gi mesela Kurdîtiyê tê tineyê. A gi ez xwazim bînim ziman Birêz Nûhatna vana li deverê ew tiştê ana te hemû anîn ziman li Hesekê çêdibe û li her tiştî Ewana her tiştî dixwazin têxin bin xidmeta xwe de wek tenzîm. Têxin bin xidmeta xwe de ji bo meserê leşkerî yanî ji bo mozîkê be, ji bo çi be, ji bo renga be, ji bo ji bo resmê be, ji bo çi be gi te tevlî xwe kirin awan tîcaret tê heye. Ya wê te bikin leşker ji xwe re ya yê te bi kar bînin ji bo pera ji te derxînin. Her tiştê wana bazirganî ye. Jiyana wan tev bazirganî ye. Ew li rihê mirovan napirsin, li mirinê napirsin, li koçberiyê napirsin. Birêz Şêro te behsa raportê kir. Em ê hinek li ser wê raportê baxivin. Raport kompanî dibêje sala 2017 an heta niha derdora 3 milyar dolarên Amerîkî hatine dizîn. Ev pere yani divê pirsek were kirin. Ku ve diçin ev pere? Ne min dixwest ez ji te re pê diwerim birêz yanî. Kerem kir. Min te ez qut kirim. Yanî min dixwest ez ji te re bêjim biner hetanî do bû jî û heta ana jî ticaretê bi tehrîba insana dikin. Xelkê me direvînin ji Hesekê û mexabin wan wan didin ew mirtezeqê elesas di serê kaniyê de ne bi pera pere pera ji me distînin û me dispêrin mirtezeqa bi pera û ew mirtezeqa jî me digihînin Stenbolê ya Ezmîrê miqabilî pera bala xwe bidê me didin kê? Ana we anî ziman. Betrola me tê firotin difiroşin kê? Em bê gaz in, bê mazot in û betrola me û gaza me tê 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 firotin ji wan kesê ku gi îro şerê me dikin aliyatê wan pê diherikin. Mebest ev e, ew pere bi ku dirin? Ana va tu jî vê pirsê dikê. Yanî ev perana heger ew qala behsa sê milyara dikin tenê ji betrolê, ji deraeba pen heye, ji ji zîraetê heye, ji genim heye, ticareta insana heye, ji ji yanî çi tiştê ku gibê bîra te pere ji ji me tê kişandin. Em wek heşa me ziraek çêleka em ji xwe re dîtine. Her tiştê me ji me dibin giş bi pera. Heta zarokê me dibin, heta xwîna şehîdê me difiroşin bi pera, pera werdigirin. Pirs ew pere bi ku dirin? Helbet pere narin Qendîlê tenê re. Helbet pere narin ji ji tenzîma PKK'ê re. Yanî li Ewropa ev ev tenzîma hanê bi milyara mîzaniya wê heyî di van dewleta de ew pere bi ku dirin. Ev perana ez dixwazim ez bêjim ê ku wan bi kar tîne, îstixbaratê ku wan bi kar Yanî ji bilî Qendîlê para para aliyekî dî jî heye birêz Şêro. Ev pereyên ku. Na, dixwest ez bêjim ne ji Qendîlê re ne ev pere. Pere ji ew muxaberatê ku wan diherikînin, wan dileqînin, wan bi kar tînin. Yanî pere pere wê wê ji Îraniyar here û wê ji Rûsar here û wê ji Tirkar here û çi kesê wan ji dewleta Sûriyê re here, çi kesê wan bi kar tîne ew pere ji wan re ye. Yanî heger em vê binerin wek emelîk hîsabî besît, heger ew perê ku pkk îsal 42 sal ji Kurdê Sûriyê tenê sîne ha. Dev ji ê Bakur û Rojhilat û Başûr berd. Ji Kurdê ê Rojavayê Kurdistanê tenê distîni perê pkk bi her tiştê xwe hew yanî heger we heçêr Sûriyê jiyan kirî ev 42 sal didîtin çawa perê me dibirin zêrê pîrekê me û her ji wan re yanî ev perana min dixwest ez niqta wê bêjim birêz yanî heger Heger ev perana ji pirsgireka Sûrî re biçiwana, efwen, ji pirsgireka Kurdî re biçiwana, ana gelo wê çend Kurdistanê me heba? Ma ne dinya giş bûyî ekonomî û pere. Bi pera ma ba wê ana Kurdistan ji me re li Ewropa û Cezîrê, Yunan kirîbana, wê wê bi dewleta Tirkiyê pera kirîbana, wê dewleta Iraqê, dewleta Îranê, dewleta Sûriyê ev qa milyarê dolara bi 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 salinde bi 40 salî digê vana çi dikin ji wan pera? Gelo ew qa milyara dirin sîlah? Yanî yanî ana Ewropa û Amerîka gişa xwe dane hev bê mê 40 milyar dolar bidin Baş e. Ukrayna ji bo şerê Rûsya bike. Baş e, birêz. Teyib ew qa milyarê destê me di kaş kêr dirin Baş. birêz. Birêz Şêro, wek wan zanin niha Bajarên di bin destê PYD'ê de du beş in. Bajarên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê her wiha bajarên Erebî jî hene. Ev krîzên ku em behs dikin bi tenê li bajarên Kurdî têne peydakirin û çêkirin yan li bajarê dî jî hene wekû Dêra Zorê, Reqayê, Tabqayê, Minbicê li wan bajaran jî hene yan bi tenê bela di serê Kurdan de ne? Bine birêz yanî wextê mişkile çê dibin, wextê pirsgirek hebin yanî ana li hundirê Sûriyê jî ev ev pirsgirek hene li Şamê hene li li heta ana li Îranê jî hene meselê gi wextê gi problem çê dibin û şer çê dibin astengî çê dibin. Yanî li deverê Ereba li deverê Ereba jî ez bawer im Belkî peyda dibe bes ne bi ecêba ye wek li cem me yanî. Yanî ê me li cem me bi ecêb e ji ber kes xwediyê me tune yî ewan xwe kirî Mebesta min yên di bin destê PYD'ê de birêz Şêro. Mebesta min bajarên erebî yên di bin destê PYD'ê de. Ez ji ez te fêm dikim ez dixwazim ez çi bêjim. Li cem wan jî ev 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 êş hene lê ne wek ê me. Ê me gelekî bi ecêb yanî li cem wana êşê wan kêmtir in. Ê lê ê me pirtir in yanî ê wana belkî belkî mazot peyda bibe em ê bêjin tenekek mazot jêr derdikeve ê me ê me litrek mazot ji mer dernakeve. Yanî ferq ferqî ew e û wekî din di jî astengiya gog li ser me dikin, zarokê me dibin, mal matê me xera dikin, ew dikin vî tiştê hanê li bajarê ereba nikarin bikin. Yanî yanî tu tu bide ber hevdu bajarê erebayî gog di bin destê PYD'ê de û bin destê PKK'ê de Di cinetê de ne jiyan dikin wek ku bajarê kurdî jiyan dikin. Û ez ê ji te nimûne bînim Hartittey heye li Hes li Qamişlo yanî her kes dizane xelkê me dirin xwe davêjin xelkê ereb di hundirê wir de heya qerîne gaz ya ya reptek nan têt peyda dikin. Yanî ew dever çima erebî ye? Helbet astengî hene lê ne wek ku li cem e, li cem me bêtir e, li cem me bêtir xwe dibînin No ew yanî xwedanê me ne, ew hertiştê me ne, ew karin çi bikin ji me yê bikin. Kerem. Birêz Şêro ji ber van krîzan û ew xalên te behs kirî rêjeya Kurdan eger wekû hûn çawa vê yekê rêjeya Kurdan li bajarên Kurdî çiqasî maye? Yanî meselê yanî prosent bilmiyê çiqas mane Kurd wilo qeza te? Belê e. Ji ber ku tu dibêjî xelk xelk baz didin, xelk berê xwe didin dervey baş e rêje çiqas maye Kurd yên ku li ser xaka xwe mane? Yanî bawer bika yanî ew ew yanî berê em ê bêjin ser bajarê me Amûdê bajarekî safî Kurd bûn heger te Ereb didîtin tê de ew jî ê ji Buhêra û ji dor dora Amûdê dihatin ew hîzamê dihatin hîzama Erebî yana malbatin hebûn ne Ereb bûn hinek xatûnî hebûn hinek ew hebûn lê te karî bigotiba nisba Kurdan Amûdê di 99 bû. Lê aneka tu li Amûdê dinere xelkê Amûdê ji bilî ku bi malbatî reviyane, bi bira û ap û xal û xwar jî xeyrî wilo jî gi reviyane û ji bilî wilo jî gi aneka hundirê Amûdê tişî ereb bûne, îja serê me pê dêşînin dibê wela we ereb karê me dikin û xidmeta me dikin. Bilmiyê bilmiyê heger em berê di bajarên xwe de ewê xwe de di notî dihatin Ji ji sedî em bi not dihatin hesibandin. Aneka bawer bik wek ku Serokê Sûriyê Beşar el Esed carekê got ku nisba Kurda di di Sûriyê gişî di 15 sedî ye. Ê aneka li cem me jî teqrîben heger heger ne 15 be 25 sîh em ji xelkê ji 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 xelkê deverê mane wek Kurd. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Şêro Sifok li ser beşdarbûn û axaftinên te. Spas.